Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ya Rabbi tu vegê sînga ma ji Îslamê re, ji nûra Îslamê re, ji xwendina Quranê re, ji elmandina Quranê re înşeallahu teala. Gelî birayê misilman, gelî guhdarê hêja, em ê îro behsa limêja selatut-tesabîhê bikin. Yanî ew limêja ku tesbîha di xwe de kom dike. Gelê misilmana malûma ev selatut-tesabîh malûma hedîskî pêxember heye aleyhîsselatu wesselam rîwayet kirina vêce malûma Ji Îbnû Ebbas hatiye rîwayetkirin ji kurapê Pêxember aleyhîsselam, Enne Resûlullahî sal bê Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam qale lî Ebbas ibnî Ebdulmutellibin dibê ji apê xwe yê Ebbas re got, Razîbûna Xwedê li wa bê. Kurê Ebdulmuttelib Ya Ebbas goya goya Ebbas ya emmah ya apê min ê Ebbas Ela u'tîka ma tiştekî ji te re bêjim ku Xwedê bidê te. Ela emnehuka ma tiştekî ji te re bêjim ku ewa tişta mihu bike. Yanî Xwedê tişta ji te mihu bike, winda bike. Ela ehbuka ma tiştekî ji te re bêjim ku Xwedê hiş te bike. Ela ef'elu bîke eşre xîsalin ez bidime te ku Xwedê deh xesleta bi te bike gelê misilmanan. A demekî deh tişta yanî gereke merev va deh tişta Ela ef'elu bîke eşere xîsalin deh tişta. Ew çi ya? Mesela gotin li mêj ke, çar rikata bike ji bo ku tekfîra gunehê merev bike û niyeta selatutesabîhê merev bike. En afdalê wê du rikaet li ba Îmamê Şafî li ba Îmamê Henîfî jî çar bi hev re merevê niyeta xwe werênê. Vêca malûm e gelê misilmana van tişta gere merev Ji piyakî dimeşke ku quweta merev hebe. Gelê misilmana Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu ve fen îza ente fealte wextê tu va deh tişta bike zalike gaferallahu leke zenbeka wê Xwedayê alemê gunehê te bixefirêne. Ewweluhu ê pêşî jî û axîruhu ê paşî jî. Yanî gunehê te pêşî jî û ê paşî jî wê Xwedê we efû ke. Wa axîruhu ê paş jî û qedîmuhu ê li pêş jî. Wa hedîsehu ê ku nû jî peyde bûna xeta Çi xeta bin çi ji qestî bin, sexîre sexîrehu ê biçûçik we kebîruhu ê mezin jî. Sirrehu we elaniyete we elaniyetehu ê ku te bi dizî jî kirina û ê ku te hişkere jî kirina. Eşeru xîsalin ew jî deh tişt in gelê misilmana me got a me got me deh tişta bikin çi ye yek ji wana? En tusalliye arba'a rekaat. Gereke merev niyetê werê nê çar rikata lê li gorî Îmamê Şafiî di do du dewam dikin. Min niyetim du rikat sinetê li mêja tesbîha bikim. Kurmancî, Yahû te teba îmam ez dikim ya bi îmametiyê ez dikim. Du rikat sinetê li mêja tesbîha. Teqre'u fî kullî rek'etin. Merivê di her rik'etekî de ku do duan bikin, em ê bixwînin ya çareçaran bikin, em ê di ya pêşî de Fatîhetul Kîtab, ji xwe em ê Fatîha xwe bixwînin. We sûreten merivê sûretekî ji Quranê bixwîne. Feyza ferexte mînel qiraetî wextê vêce meriv ji xwendinê vala bû fî ewwelî rik'etin rik'eta pêşî de we ente qaîmun wextê meriv ji piyakiya qulte subhanallah merivê piştî fatihayê piştî sûre merivê vêya bêjê Subhanallahî Ya Rebbî ez te paqij dikim Welhamdulillahî ez çiqa hemdê qencî wesfê qencî Ya Rebbî ez ji te re dikim. La îlaha we la îlaha ti îlaha nînin îllallah ji xeyrî te pê ve. Wallahu ekber Ya Rebbî tu ji her tiştî diha meztir î. Demek ê Mislimana xemse eşerete merreten. Ji piyakî em ê 15 cara bêjin, Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wellahu ekber. Em ê bêjin 15 cara. Suma terke'u piştî em ê şine rukû'ê sê cara tebî Subhanallah em ê bêjin ew eyrî û piştre em ê bi dest dîsa vê nakin, Subhanallahi welhamdulillahi ve la ilahe illallah wellahu ekber. Merivê bibêje dêmek gelê misilmana em ê careke dîtir vêna bibêjin. Dîsa vêya deh cara. Di rukûê de deh cara. Wextê em rabûne qiyamê em ê carekî dî deh cara bêjin. Yanî ji piyakî, Semi'Allahu limen hamida. Em ê deh cara li wir jî bêjin û em ê çine sicûdê ku em çine sicûdê em ê di wir de jî deh cara bêjin. Û ku em sicûdê rabûna ara her du secde em ê careke dî deh cara bêjin. Û ku em çûne sicûdê em ê careke dîtir deh cara bêjin gelê misilman. Wilo her rik'etekê 75 tesbîh tê de çêdibin. 75 tesbîh. A vê cehinka gotiye wextê ku ji secdê her du secde rabê wê rûniştî jî bêjê û hinek bêjin nabêjî. Vêca ew ê na rîwayet ye hûn bixwazin hûn ê bêjin. Yanî gelê misilmana li cûlo dibê li mêja tesbîha. Demek gelê misilmana wextê em bikin vêca Xwedaya alemê hela Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam ji apê xwe re gotiya, În istata'na an tusalliha fi kulli yewmin merraten, Eger ku tu bixwazê di her ro yê her ro bike vê limêjê. Her ro vê limêja tesbîha bike. Fe in fe in lem tef'al, Eger ku tu wêna nikaribê her ro bikê fi fe fi kulli cum'atin merraten, Her înê de hefteyê de carekî tê bikê. Fe in lem tef'al eger tu wê jî nikaribê fe fî kullî şehrin her her mehê carekî bike. Fe in lem tef'al eger tu wê jî nikaribê fe fî kullî senetin merreten salê de carekî. Fe in lem tef'al eger tu wê jî nikaribê fe fî umrike merreten. Demek gelê misilmana di umrê xwe de carekî yekî bika. Vê li mêjê bika. Hinka di rîwayeta de malûma zêde kiriye lê Abdullah bin Umer فإنك لو كنت أعظم أهل الأرض ذنبا غفر لك بذلك. Eger ku en en zehfê ku ji însana bêhtir gunê te bin eger tu vê li mêjê bikê Wê gunê te efû bin Îbn Umer jî wisa gotiye. Ebû Dawid rîwayet kiriye, Tirmizî rîwayet kiriye gelê misilmana ev jî alimê hedîsê ne gelê misilmana alimê hedîsê sehîh in. Bêje malima Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam ji apê xwe re gotiye, wesiyet lê kiriye Gelê misilmana em jî ya em jî xwe bi ya kêm dikirin. Got salê carekê. Wala salekê di emrê xwe de carekê ew zêde ya. Vêca eger merev karibê merev dewamî bikê ji xwe re. A î dewî çaxî înşeallahu teala gunehê ma wê bi xwe re efû kê ê pêşî jî ê paşî jî înşeallahu teala bi zehfê wê na dihê paşî de merev bikê. Di rojiyê de me re bike. Em ji xwe her şeva Leyletul Qedrê em dikin înşeallahu teala û hûn jî bikin. Wî çaxê em ê bine Xwedê xêrê a mezin. Ji wilo wê Xwedê dê ma. Xwedê gotiye eger ku hûn bixwazin ku Xwedê bidê we nê vê li mêjê kin. Ya dua hûn bixwazin ku gunhê we mihu bibin û nê vêna bikin. Hûn bixwazin Xwedê jî hij we bike û nê vê vê li mêjê bikin ku li mêja tesbîha ye, tesabîh. Yanî ewa ku tesbîha di xwe de top dike. Gelî misilmanan. Ji wê yekê malûma xêra wê zehf a. Ji xwe zikrê Xwedê xêra wê zehf e, li mêjê xêra wê zehf a. Avêca merev karê bikê îcabinde xêra wê jî bidê miriyê xwe jî. Xêra wê ev li mêja ku min kir, xêra wê ez berqebelî diya xwe dikim, bavê xwe pêşî ji pêxember re aleyhîsselatu wesselam, piştre dikarê bidê êdî jî. Îca Xwedayê alemê înşeallahu teala me teva efû mexfîret bike, bide xatirê vê Remezana ha înşeallah û tev di emanetê Xwedê de bin.